Rotubêja çiçek çend çiçek derketine serkisi ve baldarî temaşe dikin derdorî daxidin bi dorî Guza mezin û bilin a per û bast şikestî a porweşî bi heyranî guhdî dike ku ciwanî tê bîrê xeziya xwe bi wan tîne xeziya xwe bi hezar carî Dartû gelekî dilşad xuya dike di bihîstina dengê wan qey ji kêfan direqisin pelên wê beytik xwe li wê reqsê digirin kebûk xwe li vê reqsê bi bihîstina dengê çîçekan ra wekî ku dîtibe rûyê tavê qey şahiyekê li dar dixîne qey şahiyekê dar hêjîra dibin siyah guzêda qey zer dibin li bên wê yên kesk qey digihêjin yeko yeko gul û şîlan bê ereqe xuya dikin lê di nava xwe de diqilqilin piçekê xeziya xwe bi wan tînin piçekê jî dihesidin bi sitiriyên xwe girînekî vedikin di rihê xwe de dîk û mirîşk kejê û her du çêrîkên wê bi rengekî xwezayî xwe bi vê rîtmê veberdidin û xwebûniya xwe dijin xwebûniya xwe bêyî ku hay jê hebin qey tiştinan hîs dikin qey seh dikin dengê çiçekan ew çend zarokên li wir û xwe bi hewaya wan veberdidin dibezin dizîzin dilîzin lê mezin pir mijûr bi pirs û pirsgirêkên xwe re hay ji tebahiyêninin qut bûne ji hawirdorê bêga tenê dengê xwe dibihîzin tenê dengê xwe xweza bi zimanekî din daxibe ew bi zimanekî din